Slavore Stefan Heja, hon هێویدارم هون هەمی باش بن ئیرۆکە ئەم دەخوازن هەنێکی بە کورتاسی تەنێ لەسەر ئەنجامێن و شەڕێکی بچووک و پڕلۆکاڵی لە هەرێمە دەردۆری حەلەبێ و بە تایبەتیژی لە هەردوو گەڕەکێن کورد نشین یا حەلەبێدا بە خۆڕائانی ئەم دەخوازن لە سروێنێکی شڕۆڤەیەکی کورد بکەن یعنی مندوو لە بەرنمەیەکیدا هەواڵین و نەدیتنە لە کرەماخۆ لێ بمەیزینن من لە وردە بەحسا پاشخانێن سیاسەتە سووریایی کرد دەواری استراتیژیکدا و ji bona ku argumentên vê şirovê bihêz bibin min nameyekî xweseriya demokratîk û beşên peywendiyên derve ji bo ku ji bo rêzdar Ocalan şandibû min ew ji wera xwînd min kir Kurdî ji wera xwînda ku bêfamkirin li wirda êdî ew ji Ocalan re dibêjin em girêdayiyê wena lê şert û mercê ku em têdane şert û mercên ku gelê me têdaya û havsengên siyasî ku em di nav dane hêzên ku derdorê me ne piştgiriyê li me dikin têkiliyê wan be me re hene wisa dike ku em nekarin tiştê ku em bixwazin bi xwe biryar bidin tenê em bi xwe nikarin biryaran bidin yanî bi kurtasî wisa dibêje ew name bêguman aliyekî wî wisa jî heye ew name bi qasî ku ji bo Ocalan hatiye şandin lê ew dizan beriya Ocalan dewlet wê nameyê bixwîne û helwesta wan bizanin piştî serdana New Yorkê ya Ahmed el-Şarra êdî me dît li herêma Helebê alozî çêbûn berê ew alozî piranî li herêmên Dêrezûr de çêdibûn lê yek ji wan jî encam bi xwe re neanîn gelo çima li herêma Helebê de êdî ev alozî çêdibin tekiliya xwe be meseleya bendawa Tişrîn re heye an jî bi Kobanê re heye an jî bi Mînbicû Reqa re heye nexêr tekiliyê xwe bi wan re nîne ji xwe xalekî herî lawaz ya hêzên Sûriyayê Demokratîk her du gerrekên Kurd nişînin li Helebê ew gerek ji xwe li gorî îtîfaqa ku hatibû kirin berê hêzên SEDEGê li her du gerekan an jî hêzên YPG li her du miheleyan vekişiyan tenê hêzekî polîs têda me asayîş yanî polîs bekilaşiyê be qilêşan be kilaşînkofan li wirmane êdî ew hêz jî nekarin sedî sed gava ku şerek çêbibe van mihelan biparêzin yanî li hemberî hêzên hikûmeta Sûriyayê ya Heyetû Tehrîr Şam loma jî êdî gava ku hikûmeta demî ya Sûriyayê bixwaze zextan guşaran bixe ser hêzên Sûriyayê Demokratîk ku bi wan re rûnin wê demê tiştê herî baş ne Dêrezûr e ji bo ku li Dêrezûrê xalekî lawaz ya ew ê nîne ya hêzên Sûriyayê Demokratîk nîne yani rast e li wir hinek eşîretên Ereb dijî Kurdan in dijî hêzên Sûriyayê Demokratîk in her kes dikare wan re bekirê bigire pir tund in lê li Dêrezûrê ne Emerîkî jî ne Iraq jî naxwazin hêzên Sûriyayê Demokratîk lawaz bibin dixwazin ew herêm hêjî li destên hêzên Sûriyayê Demokratîk de be lê ji bo du mihelleyên Helebê ev yek ne pirsgirêka wan e yanî ji bo wan ji bo Emerîka ji bo Brîtanya ji bo Fransa ji bo Almanya ji bo Iraqê çi ew ê wî heye çi giringiya wî heye ew du mihelle bikewin destê Ahmed Şarra an jî bikewin di destê hêzên Sûriyayê Demokratîk û Kurdan dabin tu giringiya xwe nîne ji bo wan yanî giringiya xwe nîne loma jî tiştê ku ez texmîn dikim hikûmeta demkî ya Şamê êdî ji bo ku guşaran bixe ser hêzên Sûriyayê Demokratîk û xweseriya demokratîk da ku rûnin li gorî çarçoveya wan ew îtîfaqa dehê adarê bicêbînin pêk bînin
گوشار خستن سەرڤان محەلەیاندا، یعنی گۆتن دەڤان محەلەیاندا ئێرش هاتیەکردن دەست پێکرد لێ ئەو نەڕاستە مرۆڤ چۆوە دزانبە نەڕاستە ji bo ku ez bim li vê mihellêde berpirsiyar bim yani çima hêrij bikim ser hêzên Şamê ji xwe di destê hêzên Şamê de helîkopter hene, dron hene, top hene, tank hene, doşka heye, êdî mûşek hene di destê min de tenê qilêş heye çawa bikarim tiştekî wisa çima bikim ji xwe xalên nîherî lawaz ew e yani loma jî لۆما jî mirov texmîn nake mirov bawer nake ku ew gêrişînî ew provokasyon ji aliyê hêzên asayîşê xweserî de pêk hatibe ihtimalekî mezin heye hêzên Ehmed Şara ew xalên lawaz ya hêzên Sûriyayê Demokratîk li Helebê dîtibin ji bo ku ew dû gerek li evê dane li abloqê dane derdorê wan tenê yani rêkek nîne ku hêzên Sûriyayê Demokratîk îmdad û lojîstîk û cebilxane û hêz ji wan re bişîne her gavekî bixwazin dikarin êrij bikin ser wan e êrij pêk hat doşev ji xwe li wir hevdîtinek hat encamdayîn û îro jî nûçeyên ku hatine gotin heta niha em nizanin kî têda ye lê em dizanin ku şandekî xweseriya Demokratîk îro sibê geyşte Damaskusê yani geyşte Şamê û armanca vê şandê ew e ku bi hikûmeta raguzer re hikûmeta demkî re hevdîtinekî pêk bînî li çarçoveya pêkanîna lihevkirina dîroka dehê azarê ku di navbera serkirdayetiya hêzên Sûriyayê Demokratîk hikûmeta raguzer yani hikûmeta demkî pêk hat ew şandina vê şandê ji bo ew ê gelo Mezlûm Ebdî jî têda ye an na em wî nizanin Mezlûm Ebdî têda bê Ehmed Şara pêra dirûne narûne em wî jî nizanin ez texmîn nakim Mezlûm Ebdî çûbe ihtimalekî mezin heye İlham Ehmed çûbe ji bo ku Mezlûm Ebdî cara pêşiye çûbû Colanî pêra nerûnîştibû yani heqaretek pê kiribû heqaret çi ye tu li astê min danî wezîrekî xwe pêra xwastibû pêra bidê rûnîştandin Mezlûm Ebdî jî ev yek qebûl nekirbû bêguman yani ev civîna îro piştî wê yekê dê ku li roja şeşê mehê li wefdekî xweseriya Demokratîk û hêzên Sûriyayê Demokratîk ku ji Mezlûm Ebdî fermandeyê giştî hêzên Sûriyayê Demokratîk İlham Ehmed hawserokê beşê peywendiyên derve û Rojhilat Efrîn fermandeyê yekîneyên parastinê jinan YPJ Ghassan El-Yusuf cêgirê serokê Meclîsa Sûriyayê Demokratîk û Abdulhamîd serokê Partî Sûriyayê Demokratîk civiyan û di vê civînê de tombarak jî amade bû û di heman demê de fermandeyê navendî merkezî ya Amerîkayê CENTCOM Brad Cooper li wir amade bû ku serokatiya vê şandê dikir Brad Cooper û li şeşê vê mehê de civînek li Qamişloyê li Hesekê hat encamdayîn ew civîn hinekî giring bû çima giring bû ji bo ku di demekî de ew civîn hat pêkanî ku şer hebû li Helebê di heman demê de êdî di vê civînê de hem aliyê dîplomasî heye hem aliyên eskerî hene bi hev rane û ji aliyê hêzên Sûriyayê Demokratîk û xweserî de jî hem aliyên hîzbî û eskerî hem aliyên siyasî jî di nav de ne wê demê êdî ev wefd hatibû bi wan re rûnîşt ji xwe heta niha jî du şirove li ser vê yekê têkirin şiroveyek dibêje ew wefd hatiye piştgirî li hêzên Sûriyayê Demokratîk ka gerantî bide wan û dîtinekî dinê jî li kanalên erebî de ew e ku ew wefd hatiye
گوشاران لەسەر هێزن سووریای دیموکراتیک بکە بە هەر ئاڤایەکی بیگەرێک ئەو بچن شامێ بە حکوومەتە دەمکی یا جۆلانی ڕ ئتیفاقێ بکەن و ئتیفاقا دەهێ ئادارێ پێک بینە خۆمە گوت ئەو شەڕ ji bo wê bû guşarek bû zextek bû ji bo ku xalê herî lawaziya hêzên Sûriyeyê Demokratîk ew ez dixwazim ew ê nîşanî we bidem yanî ev daxistina mihelleyên Kurdan herdû gerekên Kurdan li Helebê ew e jixwe ew dû yanî derdorê wan temaman hatiye girtin doh şev agiribest pêk hat beriya wê doh xelek هێرش کرا سەر نقطên kontrolê ya Heteşê jî dest pêkê bi gazê bîver piştra jî bi gulleyan bersîvdan lê kesek birîndar nebû yanî Heteşe naxwaze ez bawerim biçe komkujiyekî bike ez texmîn nakim yanî komkujiyekî mîna ku li herêma Alewiyan an jî li herêma Durziyan ava bû tiştekî wisa zehmet e bikin lê dîsan jî wek min got kartekî guşarê ye ew dixwazin pêk bînin da ku hêzên Sûriyayê Demokratîk Xweseriya Demokratîk biçe Şamê û bi wan re lehev bike îdî mesele tenê ew e îroka em nizanin hêjî ew wefd kî têda heye û bi wan re ji aliyê Şamê kî bi wan re dirûnê em hêjî nizanin û encamê wî jî çi dibin bi rastî wek me got hem ji bo Kurdan hem ji bo Şamê hem ji bo Tirkiye girêdayî havsengiyên navdewletî ye ji xwe li mektûba beşên têkiliyên derve ya Xweseriya Demokratîk û ji bo Ocalan re hatiye şandin ez bawerim li bîst û duê meha heşt hatiye şandin di wê mektûbê de dibêjin em nekarin bi serê xwe bi tenê xwe biryaran bidin yanî biryar tenê destê me de nîne hinek hêz hene derdorê me em gerek hîsaban ji wan re bikin ew hêz jî xuya dike Amerîkayê yanî ji Tirkiye re dibêjin bi aşkira dibêjin em nekirin silahê xwe dînin em nekarin îdareyên xwe sedî sed teslîmî Dîmeşqê bikin gelek gerantî hebin gerek lehevkirin hebin û di nava van lehevkirina de gerek hinek detayî hebin niha lehevkirina dehê azarê lehevkirinekî şiklî ye yanî ew madde çawa pêk tên çawa pêk nayên kî dikare çawa tefsîr bike mîna hedîs û ayetên Qur'anê ne birastî kesek dikare wisa şirove bike kesekî dinê jî dikare wisa şirove bike ji xwe ew jî pirzgirêkên mezin çêkirine em Emerîkî ji xwe gavek îtîfaqan dikin di navbera du aliyan de berdewam wisa dikin ji bo ku wisa li berjewendiya wan e kengî bixwazin pêk bînin kengî bixwazin pêk neyên kengî bixwazin li berjewendiya xwe pêk bînin li Iraqê jî wisa kirin mesela gelek ji wan e maddeya sed û çil nakokî û tefsîrên cuda hildigire maddeya petrolê tefsîrên cuda hildigire federalîzm tefsîrên cuda hildigire ne wisa ew îtîfaqa dehê azarê jî ku Emerîkiyan di navbera Mezlûm Abdî û Ehmed Şerra de çêkiriye eyn tişt e yanî gelek tefsîrên cuda cuda ji xwe hildigire her kes dikare li gorî xwe şirove bike bêguman alî jî niha li gorî xwe şirove dikin ka em bizanin îroka ew roj berve ku diçe berve ku naçe em ê dawiya civîna ku niha li evê de çê dibe li Şamê de çê dibe em ê bibînin lê tiştê ku min agahiyên herî dawî ketin destê min li Helebê li her du mihelleyan Kurdan de bêdengiyek heye yanî sedî sed ew abloqa ranebûye hêjî hêzên Heteşê li wir in lê hatû çûn hinekî dest pê kiriye berdewam kiriye mixabin gelek kes ji van mihelleyane riviyan ji bo ku ditirsin yanî ji komkujiyê ditirsin heqê wan e jî yanî berê jî gava ku ew hêz çûn mihelleyekî dinê li navbera herêma Alewiyan herêma Dirûzan tiştê ku kirin qetl û am bû yanî tiştê ku kirin heqaret bû ehtimalekî mezin heye pir
کورجی لەوان محلانە نەها ڕەویبن ئانجی بڕەڤن ji بۆی ku بەڕاستی دەترسن jî û ew mehelle jî hatine abloqekirin yani hêzên Sûriyayê Demokratîk ji wan re dikare tiştekî bike yani dikare şer bike bi hêzên heteşê re lê ew şer di nava van mehellane nabe li dervê van mehellane dibe û heger ku şerekî pir mezin jî bibe ihtimala müdaxelekirina Tirkiyeyê wê demê zêdetir dibe lê niha Tirkiye nekarê müdaxele bike rastewrast Tirkiye li pişt ve tehrîk dike tenê mesele henekî ew e êdî lihevkirin û lihevnekirin bêguman giring e ev dê bandorê xwe li ser diyaloga di navbera İmralı û dewleta Tirkiyeyê jî bike ji xwe beşekî herî zêde li vê diyalogê ku xental pêş dikeve yek girêdayê hevsengiyên navdewletî ye dû girêdayê meseleya Sûriyeyê ye heger ku li mesele li Sûriyeyê de pêşketinek devî warî de ava bibe ihtimalekî mezin heye devî wî warî de jî hinekî zelalî û pêşketin bên avakirin hevalên ku heta niha bemera bûn dê demê pêş li me bimezîn nikire me xwe layîk bikin pirsyaran binivîsin komentekî binivîsin û tiştê herî zêde ez ji we daxwaz bikim ew e ji dost û hevalê xwe re bibêjin wane îqna bikin ku kanala me qebûl bikin û bibin abûne dem baş rêz û silav